Neke ne şoreş e. Ji ber ku rêxistineke jinê bi rêxistin neke ne rêxistin e. Cihê we ne tenê malê we ne. Divê hûn li her deverê bin, xwedî gotin bin. Divê li her deverê jin biaxivin. Eger têkoşîna. Ya jinê ji holê rakin. Şoreşa jinê şoreşa pêşeng e. Asta heyî nîvê rê ye. Lê divê neyê ji bîr kirin ya girîng dawiya rê nîne. Meşa bi coş, eşqa kolektîf û bedewiyên di rê de ye. Kar a cîhanê li we pîroz dikim. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Hîro em ê soza wan bilindtir bikin. Heştî Adarê ya 2024 bi fikir û felsefeya Rêber Apo, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî, Bi tekoşîna jinên li çiyayê azad, bi berxwedaniya jinên Bakur Rojhilatî Sûrî, bi YPJ, bi hêza parastina hundirîn, bi hêza cewherî, bi tevahî jinên ku di qadan de cihê xwe digirin ku çawa ev şoreş hîro gerdûnî kirin, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî û Jîna Emînî ya ku serkêşiya wê kirî, Hîro em li vir in. Hîro helwesta me gerek ji bo tevahî sîstemên dagirker, tevahî sîstemên paşverû, tevahî sîstemên ku xwe li ser me didin avakirin û me tune dikin û me bê îrade dikin, bê fikir dikin, bê felsefe dikin, bê nasname dikin. Hîro helwesta me û dengê me gerek ji bo wan bilind bê. Hîro gerek em careke din bibêjin na. Me berê bi hezaran car gotê na. Me berê bi deh hezaran car gotê na ji dagirkerî re û ji kuştina jinan re. Hîro em ê careke din vî dengî bilind bikin. Bi hêrsa we, bi tevlêbûna we, bi hezkirina we, bi germaya ku hûn hîro li vê derê beşdar bûne, em ê ala Jin Jiyan Azadî bilind bikine. Em ê doza jinan meztir bikine. Em ê fikrê Jin Jiyan Azadî bikine xizmeta tevahî civakê ye. Ji ber ku bi jinekî azad civakekî azad ava dibe. Bi jinekî azad felsefeyeke azad ava dibe. Bi jinekî azad her tiştekî ku em ji bo wê tekoşîn dikine û em dibêjin bira azad bibe wê azad bibe. Destê me ji berê dirêjtir e, hêviyên me ji berê meztir in, çemberên me ji berê girantir in. Û di pêşiya me jî pêşerojeke serkeftinê ye. Ji ber ku Apocî ti caran hevalê xwe di nîvê rê de nêlînin. Careke din cejna jinê li we pîroz be her çar parçeyê Kurdistanê. Em gelê Bakur silav dikin, berxwedana wan, Serkeftinê ji wan re dixwazin û her çar parçeyê ji Kurdistanê pîroz be, pîroz be, pîroz be, bijî Serok Apo, şehîd namirin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Xwe de nehewînim ez ê zik bi zik azadiyê şêr nû bi welidînim lê li berînê.